C zimanê bernamekirinê. Zimanê bernamekirinê yê C di destpêka salên hefteyan de ji aliyê Ken Thompson û Dennis Ritchie Rich ve ji bo sîstema bikaranîna Unixê, bixwîne Unix, bi xwendina Unixê Unix, hat amadekirin. Ken Thompson zimanê bernamekirinê BCPL hilda û li gor pêwistiyên xwe guherand û navê wî zimanî nû danî B. Ev her du zanyar li bel li Bell Laboratories dixebitîn. Ji wî zimanî bê paşê zimanê C çêbû. Bernameyên bingehîn yên sîstemên Unix û dendikên pirraniya sîstemên bikaranînê bi C hatine bernamekirin. C li ser nêzîk nêzîkî her sîstemên xêvjimaran de dibe zimanên wek Basic wergerokeka nav sîstema bikaranîna û bername de divê Lê bernameyên C dema ku hatin nivîsandin û wergerandin êdî bi tişteka din tên bikaranîn. Ji bo vê demê û hûn hûn û hin yên din wek hêsanbûna hinbûna vî zimanî ti zimanekî bernamekirinê tune ku wek C belav bûye. Bernameyên bi C hatine nivîsandin zehf bi lez in, ji bo bernamekirina sîstemên C zehf baş e. Bi C bernameyên piçûk û bi hêz dikarin wêrin nivîsandin. Lewma dendikên sîstemên bikaranînê bi C tên bernamekirin. Lê ji bo nivîsandina bernameyên kar kar zimanên din wek C plus plus, Object Pascal, Java meydan Java. Meydan ji C standine. Zimanê C. Bernameyên C berê bi text editor ekî wek nivîsandin source code wateya û sortê wateya kanî paşê ew nivîs yekan pir tên wergerandin compiling. Ji van re object code tê gotin. Piştre object code bi hev re tên girêdan û dibin bername. Bi rastî bername wisa tên çêkirin ku her perçe bi xwe ve tên nivîsandin, wergerandin. Piştre ev perçe di her bernameyî de dikarin werin bikaranîn. Bernameya Silav Cîhan. Dema ku tu dixwaze Silav Cîhan li ser li ser ekrana kompîtera xwe binivîse yanî bi programê ve ger tu dixwaze binivîse bi bernameyê ve divê tu bi include studio xal h me li vê derê ew nenivîsandiye lê tiştek nabe int main void printf silav cîhan bi vî awayî return return sifir wek tu dibîne bi vî awayî tu dikare ew baştir e ku tu viya li ser rûpelê di li ser li ser Googleê bigere ji ber ku tu nê baştir bibîne ka ev çawa çawa hatiye nivîsandin. Bi vî awayî tu dikare Silav Cîhan li ser li ser programa li ser kompîtera xwe bixebitîne û ger heta niha te tiştekî wisa nekiribe ev ê bibe bernameya te ne yekemîn. Include û her hevokên bi em ji vê re dibêjin dest pê dikin fermanên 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 ne ji bo vergerok compiler lê ji bo preprocessing. Ji Studio H re header file hevnivîsa serî tê gotin. Hevnivîsa serî. Preprocessor li Studio xal H digere û ku dît naveroka wî derbasî nivîskaniyê dike. Di wir de fonksiyonên din yên berî hatine bernamekirin an jî tenê navên wan hene û ew hatine wergerandin û wek object code li hêviya girêdina xwe xwe ne. Di Studio xal H Standard Input Output de fonksiyonên nivîsandin û xwendinê hatine amadekirin. Lê di wir de ev fonksiyon nehatine nivîsandin. Li wir tenê navên wan û naveroka wan heye. Function Prototypes Fonksiyon bi xwe hatine wergerandin û di pirtûkxanê de ne Bi alîkariya Studio Xal H ev fonksiyon dikarin di nav bernameyan de werin bikaranîn. Yek ji van fonksiyonan printf e. Bi printf dayînên bernameyê li monîtorê an li. Printerê tên nivîsandin, Standard Output. Her bernameyê C an jî ji yekî zehftir fonksiyon in. Fonksiyona herî girîng bi wê bernameyên C nameşin. Main main e. Ev jî main e. Bê mainê nameşin. Divê main hebe. Ger main tune be di bernameya te wê nexebite. C Her fonksiyon dema biqede û verdigere verdigere mainê. Main vedigere sîstema bikaranînê. Têbîn têbinî. Wergerok ne compiler e, wergerok interpreter e, Python, Perl û MATLAB tên wergerandin hema ne C. Wergerok weke interpreter Bergerok jê re dibêjin ev Python dema ku me vîdeoyek ji bo Pythonê jî amade kir bi rastî dema ku em dixwazin li ser viya biaxivin divê aniha ji we re bêjim C tu nikare tu C'yê nikare bi interpreterê ve bişo bi li bi interpreterê ve bişoxilîne lê C bi C compile dibe compile Hemî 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 xebatan dike, hemî tiştan mêze dike piştre bi kar tîne lê Pythonê de Pythonê de interpreter dibe ew jî dema ku tu dixebitîne tu appa xwe dixebitîne an jî tu bernameya xwe dişixulîne tu dixebitîne hetanî ku bernameya te Hemî bi rêz bi rêz hemî dixwîne û viya tiştên wî dike. Dema ku tu dixwaze çi bike em bêjin ku tu dixwaze tu dixwaze ekrana xwe bike reş pişt re bike sor weke mînak em bêjin em bên em bên dema ku tu dixwaze du tene du tene Ez ez viya va bi rastî em viya ne li ser tenê ne ne li ser qod nivîsandinê lê dema ku dixwaze bike reş û sor be di siyê de wiha dixebite. Di siyê de sî berî mêze dike. Sî zane ku di dema ku tu siyê dixebitîne ew compile dike û fehm dike ku dema ku va bernameya were xebitandin dema ku va bernameya were xebitandin ew fehm dike ku ekranê berê bibe reş dû re bibe sor. Lê li interpreter ne wisa ye. Interpreter weke Python Ne wisa ye ew çawa ye ew jî bi vî awayî ye. Dema ku tu bernameya xwe dixebitîne cara yekem bername nizane ka kompîterê çawa bibe. Cara yekem bi ekrana kompîtera te dike reş piştre dema ku tê cihê Sor tê wira dixwîne û dura dike sor. Bi ser koda ev bi ev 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 di bi awayê ku ferqa interpreter û compilerê ye. Dema ku ger hûn kod dinivîsin hûn dikarin viya fehm bikin. Gelek spas ji bo ku ez guhdarî kirim. Xatirê we.